Em bêje em xelkê vê derê ne, xelkê çiyê ne. Em malî li borê bûn berî. Bes ji berî fermanê de min li vir in em vî karî dikin. Ê vî xwedêyî milkê me ye. Ê em ji xwe re diçînin. Em dibêjin ne hewce xelk biçîne. Em ji xwe re diçînin. Ê meha pênc teqrîben em coh dikin, şidlin em şidla lê didin. Ê û vêca hetanekî çîxikî girê dibe em zibli berde berdin. Û haka me zibli berde berda çar roja em dikolin vêca. Em dikolin em axê wisa dine ber. Ê yanî ev şoxlê wê. Ha. Vêca hetanekî mezin dibe ka gupik da em dixesînin. Çaxê ma xesan bi çeng tê re dine der. Ew bi çeng haka me jê nekir ê tûtinê bê qewet dika. Ka bi çeng me jê nekir. Niha tî dibînî ez bi çenga jê dikim. Ha ew bi çengin qadê. Ez bi çenga jê dikim haka me jê nekir bê qewet dibe. Erê wele titûna kersê ev nav û deng e. Titûna kersê e xweş e. Ava şêrîn e û erdê şêrîn e. Axa wê e xweş e. Titûn e marûf e. Titûna kersê. Titûna kersê ji dera xweştir e. Hêvî Xwedê daxwaza min ê heke sûkeke wê vekiribûna çê memîlê wê dibîn nebin bawer bike xweş naçe. Ha daxwaziya me ji heciyê mesela karibe daxwaziya me ji wî heye sûkeke wê vekin bi derekê de ça ev daxwaziya me ne. Tarîxa titûnê dor meha pênc em diçînin ê meha heşt heta negî vêca meha neh em diçinin. Em çaxê em diçinin em dibine malê em datînin heta zerê dibe. Û dora min dişidînin em bi ser darga de dikin. Ber rojê de heta vêca hişk dibe. Çaxê hişk bû em çin avnê pê de dikin û em datînine mal. Û dîsa vêca dîsa em dikine şit û em dikine kursî heta kursî dixwe û hecê me emîlê wî hebin tên pê vedifirojnê dî. Hêvî Xwedê bavê min bapîrê min ev karê dikirin. Ez bar dikim ji mêj we ye tarîxê ez nizanim bez wextê bapîrê me ev şixulê dikir û ez bar dikim berî bapîrê me jî ev şixulê dikir heta nekî no. Sê meha sê meha cinin çîn û sê meha cinin. Xwedê pav der ciyê me ye her bi me xweş e. Ev der berî ciyê me bû her bi me xweş e. Em ji zarok û li medreseyê ne min cemiya ne xêr xêr şaxê tûtinê ne têm nayîne vê derê. Ez ez yekser ne hatime bi sê roja hev laylon kil vê derê me vegirti û cem hat narî û me got me tûtina xwe li vê derê hişkin û nuh em biçenga dikin. Ha nuh em van biç ê pa tûtinê xera dikin. Tûtinê xera dikin. Heke me ne cinîn bi ser tûtinê dikevin û li cinînê hemû ji dikên. Belk hemû ji dikên. Ê pa xwedê keda me tiştekî me xwedê tiştekî me yê dîtirê nîne ev axêretê te vê tûtinê ji xwe re na na mesele çend dinya me heye na rez hene tiştekî dî nîne û zarok li medreseyê ne. Ê bî xwedê şoxlê titûnê ye û şoxlê reza ye û Ev şoxl e. Ê wî xwedê teqrîben li meha Nîsanê li çarşema Nîsanê hewt kal çînin. Vêca hedanekî şid lê wan tên û vêca dest bi coh dikin û û xeta xweş dikin û vêca jê baş diçînin. Piştî çandinê kolan e û û av dane û hetanekî vêca neyê de xesandinê. Wextê xesandin vêca biçengin, şoxlê biçengaye. Teqrîben 90 rojî zilam pêvend mîne vî mewsimî ve. Şoxlê wê gelekê bi zehmet e û bî ev sûka wî jî nîne. Yanî ji deh mala a malekê naçe. A hinekan niha ve du sala li mal de maye şerek bîê jî lê nake. Yanî ge niha Mesela hikûmetê bir baş pakêt re tu di nav vir gelek ewa hecê me îhtîmamê bi şoxlê wê bike. Û hecê me hem bilifîne bi xwedê û jî nayê te vexwarin ji aşer re jî pîstir e. Bes ê mesela îhtîmamê pê bike û zibil bikê tê û şixulê bike yanî şixulê wê gelekê mesela î bi zehmet e jî bi xwedê. Û ê me îhtîmamê bi şixulê wê neke şixulê wê tu di nav wî jî mal de dimîne û bîe lê nabe. Ji ber meten ji ber da meten bigihe û û nahêle titûn nahêle titûn bistewe û bigihe û ê bî xwedê teqrîben hema ji wextê babû ew ên me de heta nuha çandin û heta vêca em nuha jî çînin. Arê wele babû bapîrên me jî çandin û nuha vêca em jî gî çînin. Bi her bigî min nayête bîra em çînin jî. Êbî Xwedê sax ya we Xwedê mehen heke mehen sûkeke wê heba gelekê baş bû bes sûka wê nîne yanî nuha a me bi xwe diçe a me ne mehen nasekine bes bi Xwedê a alemê dimîne a alemê bi sala li mal de dimîne. Bes em ne gelekê diçîn û zibl dikin û guhê xwe didinê tê û êbî Xwedê a me me'mîlên me têne dibin. Me'mîlên me tên bahor bigî hî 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 meselen ha vî wextî tên heqil serê didin hetanekî hetanekî vêca em hişk dikin û û deridikeve em didinê tê.